C. Berxwedan û êrîşên qebîleyên Ural Altay. Xeleka dawî ya çanda Ural Altayê mirov di ezbetên qebîleyên navbera çiyayên Ural Altayê de dikare bibîne. Her çend ji dûr ve nêzîkatiya wan bi çîniyan re hebe jî, ji aliyê pêşketina çandî û sedema nakokiya şaristaniyê ve veguherîne komeke gelekî cihê. Ji pêkhatinê ve bi şaristaniya Çînê re ketiye nakokiyê. Mîna nakokiya Hûrrî, Sumer, nakokiyeke qebîle şaristaniyê çêbûye. Ev komên Hûn û Moxol ên Proto-Tirk di navenda wan de hene ji salên hezarî berî zayînê ve li qadeke seriyekî wê digihîje herêma şaristaniya Çînê, seriyê din digihîje şaristaniya Romayê, li başûr jî digihîje şaristaniya Persan timî di nava tevgerê de bûne. Mîna li Erebistanê li vê herêma bi navê Asyaya Navîn jî çolbûn û ji ber zordestiyên çavkaniya xwe hêzên şaristaniyê ne, jiyaneke berxwedan û têkoşeriyê mecbûrî bûye. Çavkaniyên çînî di sedsala sêyemîn berî zayînê de balê dikişînin ser tehlûkeya ji hûnan çêdibe. Behsa xanekî navê wî bi tirkî kirine Metexan dikin. Bi pêşengiya Metexan di sala 209an berî zayînê de behsa êrîşên qebîleyên hûn tê kirin. Dibe ku ya rast ew be mirov vê pêvajoya heta salên hezarî berî zayînê bibe. Şaristaniya Çînê heta salên 1500î berî zayînê diçe. Ji ber ku nakokiyên qebîleya şaristaniyê misêwa hene, mirov dikare bibe heta salên destpêkê. Ji xwe benda Çînê vê rastiyê nîşan dide. Em dizanin ku ev kom ji salên heft hezarî berî zayînê ve ji başûrê Sibîryayê daketine. Milekî wan jî di dîrokeke nêzî vê demê de ji Tengava Bering derbasî parzemînê Emerîkayê dibe û ev yek jî bi lêkolînên etîmolojîk û antropolojîk tê piştrastkirin. Dibe ku di salên çar hezarî berî zayînê de civaka neolotîk nas kiribin. Şaristaniya Çînê û hişkesalî di rewşa wan de rê li ber guhertinên bingehîn vedike. Ji ber van şert û mercan weke komên semîtîk dikevin pêvajoyeke heta dawiyê bi liv û lebat û ev jî vê fikrê piştrast dike. Kengî di êrîş û berxwedanên xwe yên li beramberî Çînê de zêde encamê nagrin, em dibînin ji sedsala sêyemîn piştî zayînê ve berê xwe din Rojava. Em ji çavkaniyên Îranê dizanin ku ji mêj ve weke Tûranî behsa van koman hatiye kirin. Ji ber ku cîranê başûr Rojava yê Îranê ne, heye ku têkiliya wan a xurt çêbûbe. Împaratorê Pers Îranê Kyros di nava tixûbên Qazaxistana îro de bi van komên ji wan re Skît dihat gotin bi milekî wan re şer kir û kuştina wî ya di şer de karakterê têkiliyê têra xwe nîşan dide. Eger em bînin bîra xwe Skîtan ji bakurê çemê Tûnayê heta bi herêma Asya Navîn di navbera sedsalên heştemîn şeşemîn berî zayînê de konfederasyoneke bihêz ava kiriye, em dikarin çarçoveya nakokiyan baştir texmîn bikin. Ji ber ku Skîtî bi koka xwe Qafqasî û Asya Navînî ne, rewş naguhere. Hêzeke girîng a antî-şaristaniyê ye. Baş ji hev nayê derxistin, gelo ji ber zordestiyê ketine nava tevgerê yan jî çav berdane herêmên dewlemend ên şaristaniyê û tevgeriyane. Di navbera her du mijaran de rewşek heye ku heta dawiyê derbasbûna ji aliyekî ber bi aliyê din ve dide. Şaristanî hemû dixwazin berfireh bibin. Encam zordestî ye. Serhildan jî ji bo serketinê nexasim xwe naçar dibîne amûr û rêbazên eskerî û siyasî yên şaristaniyê bi kar bîne, herî kêm elîtên ezbetên têkoşer xwediyê vê helwestê ne û bi vî awayî dixwazin an şaristaniyê xira bikin an jî parçeyekî wê jê veqetînin. Di her du rewşan de jî rê li ber belavbûna sîstema şaristaniyê vedikin. Mîna ku li cem Akadan hat dîtin. Serekên qebîleyan ên xwîna teze ne, ji ber ku hînî nîmetên şaristaniyê bûne, yan wê tercîha xwe ji bo helandina nava şaristaniya li dijî wê şer dikin bikin an jî wê tercîha xwe ji bo avakirina şaristaniyeke nû bikin. Jiyana serekên qebîleyan bi sînor be jî li ser heman nîmetan ava bûye. Ango jiyaneke pêş şaristanî ye. Di destana Şehnameyê ya navdar de dûr û dirêj behsa şerê Îran û Tûranê tê kirin. Peyva Tûran bi tenê proto-tirkan nagire nava xwe. Mirov dikare bibêje ku tevahiya komên li herêmê îfade dike. Çawa ku tê zanîn ezbetên Tûranan car caran heta bi Hindistanê diçin û diçizirin herêmê. Dîsa tê zanîn ku gelek caran dikevin herêmên Îran, Afxanistan û Pakistanê û konfederasyonên demî ava dikin. Konfederasyona Qebîleyan a Hûnan di serê sedsala pêncemîn berî zayînê de li Macaristana îro ava kirin bi pêşengiya Atîlla heta ku bi ber deriyê Romayê ve biçe bi tesîr bûye salên 453 piştî zayînê. Eger Papa lavahî nekirana belkî jî berî gotan wan Roma bigirtana. Dîsa hatibûn ber deriyê Romaya Rojhilat. Ji heman koman avaran tevahiya başûrê Rûsyayê kiribûn bin tesîra xwe. Her wiha hê tevgerên gelek komên bi heman rengî hene. Kîmer û Sikîtan sedsala şeşemîn berî zayînê de heta ber deriyên Ûrartûyan û sînorê Lîdyayê her dever ser û binî hev kiribûn. Bi awayekî komên Semîtîk çawa li hemberî Sumeran êrîş û berxwedan pêk anîn, van koman hemûyan jî li dijî şaristaniya Pers-Romayê bi awayekî bi tesîr berxwedan pêk anîn. Kîn û rika xelkên qebîleyan li dijî şaristaniyê raste rast bi barbartiyê tê gunehbarkirin. Bi ya min li şûna helwesteke bi vî rengî hewcedarî bi şîroveyên zanistî hene. Di nava sînorên Moxolistana îro de cara pêşî em dibînin ku bi navê Goktirkan di salên 550 piştî zayînê de bektiyek tê avakirin. Em cara pêşî li vir li peyva Tirk rast tên. Bektiya li vir hatiye avakirin dişibe Konfederasyona Eşîran. Ji ber nakokiyên navxweyî temen kin e. Uygurî jî ezmûneke din a pêş şaristaniyê ya berî Îslamê ye. Di vê pêkhatinê de ku salên 750 piştî zayînê hat avakirin, dînê Budîzm û Manî bi tesîr in. Şaristaniyeke bi Çînê re reqabetê bike xuya nake. Heta ku Îslamiyet bikeve herêmê li naverastê qebîleyên antî-şaristanî serwer in. Ev rewşa koçer bi cih nebûyî bi ketina herêmê ya Îslamê re bi awayekî bi kok vediguhere. Derketina Îslamê bi maneya dawîhatina li şaristaniyên serdema destpêkê û gavavêtina şaristaniyên serdema navîn bi awayekî bingehîn rê li veguherînan vekir. Di destpêk û derketinê de li dijî şaristaniyê bû lê piştî demeke pir kin bû bingehê şaristaniyê. Ev guhertinek e ku divê mirov bi girîngî li ser raweste. Tevî ku xwe sipartiye bedewiyên ereb ên dijî şaristaniyê û bûye hêza hegemonîk a serdema navîn, di sîstema qebîleyên a Asya Navîn de ku lê gelek şerên navxweyî hene, veguherînên kirine hêjayî lêkolînê ne. Belavbûna şaristaniyê ya şaristaniya Çînê bi hezaran salan nikarîbû bike, îslamiyetê di demeke pir kin de heta bi sînorên Çînê kir û mirov dikare vê yekê weke şoreşa şaristaniyê bibîne. Mîna navê Kurd û Kurdistanê, navên Tirk û Tirkistanê jî di dema Îslamê de hatine bikaranîn. Ev diyarde rola Îslamê ya di qewmkirinê de eşkere li pêş çavan radixe. Ji qebîleyê derbasbûna qewm navê welat û qewm ferz dike. Di sedsala dehemîn de piraniya ezbetên Tirkan berê xwe dan Îslamê. Di Îslambûna Tirkan a bi awayekî lezgîn de du hêmanên girîng rola xwe hene. Îslamiyet mîna Çînê koleker nebû û Îran li pêşiya wan bendeke girîng bû, bi hilweşîna Împaratoriya Îranê re rêya Îranê vebû. Di dîroka Tirkan de qonaxa herî girîng bi gavavêtina wan a şaristaniya Îslamê pêk hatiye. Ji ber ku arîstokrasiya qebîleyan bi lez ber bi dewletbûnê ve diçe, pê re Tirk û Tirkmenî jî ji hev dibin. Ji hevbûna Ereb û Bedewiyan dişibe ji hevbûna Kurd û Kurmancan. Tirk nav û nîşana beşê dibe şaristanî, Tirkmen jî dikeve rewşa antî-şaristanî û dibe nav û nîşana beşê misilman ê sîstem wî li derve dihêle. Nakokiya qebîle û çînan ketiye zik hevdu. Divê mirov baş fêm bike ku îslamiyet di heman demê de tevgereke çînî ye, ango tebeqeya navîn û jor. Tirkan ne bi tenê li Tirkistanê pozîsyona xwe qehîm û têkûz kirin. Bi xanedaniyên Selçûkî û Osmanî di salên hezarî û 1900î de bi rola hegemonîk rabûn. Berxwedan û êrîşên xwe zêdetir li dijî Împaratoriya Bîzansê meşandin. Anatolya bû Tirk Îslam, Tirkmen li Rojhilata Navîn û heta li gelek deverên Balkanan, nexasim li deverên ji heywanxwedîkirin û koçeriyê re baş bûn, belav bûn. Bi awayekî bingehîn Tirkmenan qebîletî meşandin. Di belavbûna Tirkan a Rojhilata Navîn de nakokî û şer di navbera Tirkên bi pey erkê ketibûn û hêzên qewmên din ên erkê de qewimî. Pozîsyona Tirkmenan bêtir aştiyane bû û ji lihevkirinê re vekirî bû. Di şaristanîbûna Tirkan de mirov bi hêsanî dikare bibîne ku çavkaniya şer diyardeya hêzê ye. Piştî ezbetê Tirkan li herêmê ango Asyaya Navîn duyemîn tevgera mezin a berxwedan û êrîşan xizmên wan ên nêz ezbetên Moxolan meşand. Hem jî bêyî Îslamê meşandin. Sedsala sêzdemîn ji awirê dîroka gerdûnî sedsaleke Moxolan e. Hêzên Moxol ên ji Rojhilata Dûr heta bi Ewropayê tevahiya Avrasyayê fetih kirin bi karaktera xwe ya dijî şaristaniyê balê dikişînin ser xwe. Li tevahiya Rojhilata Navîn jî belav bûn. Eger bixwestana dikarîbûn şaristaniya Ewropayê ya hê nû bi pêş diket bi tevahî xira bikin. Şaristaniya Çînê jî kirin destê xwe. Lê li gora heman qaîdeyê ew jî di nava sîstema şaristaniyê de heliyan. Tîmûr gavavêtineke bi heman rengî bi hêzên nîv Tirk û nîv Moxol di tevahiya sedsala çardemîn de pêk anî. Her du hêzan, Ebasî jî di navê de, xanedanên Selçûkî û Osmanî jî têk birin. Lê belê hêza bi hezarê salan ceribandî ya makîneya şaristaniyê, serekên pêşketî yên van qebîleyên cîhangîr kirin nava xwe û karîbû bi awayekî hostayane xwe zêde û mezin bike. Di çarçoveya Rojhilata Navîn de li peravên Egeyê di dawiya salên 1200 î berî Zayînê de bi şikestina Troyayê tevgerên qebîleyên Trak ên dest pê kirin heta bi nava Anatolyayê belav bûn, hin qraliyetên mîna Frîgyayê pêk anîn, ezbetên ji wan re qewmên Sû tê gotin Hîtîtî hilweşandin û heta bi şaristaniya Misirê çûn. Ev jî ji êrîş û berxwedanên girîng ên qebîleyan in. Qebîleyên Îon, Ayol û Dor ku Helen wan weke pêşiyên xwe dibînin di salên 1200 î de şaristaniya Mîken hildiweşînin, piştî demeke dirêj li her du aliyên Egeyê dewletên bajaran ên ji aliyê dîrokî ve gelekî girîng in ava dikin û Anatolyayê ji nû ve kolonîze dikin. Ev gavavêtinên girîng in. Ev gavavêtinên welê ne ku li ser çanda Rojhilata Navîn û şaristaniya wê şopên mayînde dihêlin. Qebîleyên Trak di nava çanda herêmê de heliyan, lê ezbetên qebîleyên Helen mohra xwe li çanda herêmê xistin. Helenîzm di şaristanî û çanda Rojhilata Navîn de damar û reheke bingehîn e. Qebîleyên bi koka xwe Qafqasî bê guman têkiliyên wan bi Rojhilata Navîn re zêde bûne. Li dijî şaristanîbûnê berxwedan û êrîşên girîng kirine. Ji bilî Skît û Kîmeran jî mînak hene. Heye ku Gurcî û Ermenî jî serhatiyên xwe yên bi heman rengî hebin. Li Qafqasan ku mîna welatê jiyana qebîleyan e, komên qebîleyan ên li vir ji Sumeran ve misêwa çûne herêmê û hatine. Li rengên çanda herêmê reng zêde kirine û di dijberiya şaristaniyê û bihêzbûna wê de bi roleke girîng rabûne. Di rêza çaremîn de weke hêzeke êrîş û berxwedanê ya qebîleyan mirov dikare wan di dîroka herêmê de bi cih bike. Bûyerên di roja me ya îro de diqewimin vê rastiyê piştrast dikin. Weke encam, sîstema qebîleyan hem ji aliyê sîsteman ve bi giştî hem jî ji aliyê şaristaniya navendî ve bi taybetî, bi karektera xwe ya derveyî sîstemê û karektera xwe ya dijî şaristaniyê misêwa ji sîstemê re bûye xwîna teze û bi vî awayî di dîroka gerdûnî de pozîsyona xwe dewam kiriye. Di pêkhatin û dewamkirina sîstemê de bi awayekî bingehîn ketiye nava nakokiya diyalektîkî. Timî ji bo şênî û nifûsê bûne çavkanî ber bi malbatgirî û xanedaniyê ve veguheriye. Veguherîna sîstema qebîleyan ber bi xanedanî û saziya malbatî ve ji alî civakî ve ango ji aliyê dîrokî ve yek ji veguherînên girîng e. Malbatgirî û xanedantî ew sazî ne ku li ser hîmê înkara sîstema qebîleyan bi pêş ketine. Divê mirov van xisletên wan baş fêm bike. Lê li ser hîmê vê veguhertinê xizmeta şaristaniyê kirine û xwe bi wê xwedî kirine. Di cewherê sîstema qebîleyan de têkiliyên azad wekhev û antî-şaristanî serdest in. Malbatgirî û xanedantî vî cewherî înkar dikin û ji ber ku saziyên alîgirê şaristaniyê ne, hewl didin bi îhtimam qalikê qebîleyê biparêzin. Di dewamkirina şaristaniyê de li serê herî jor û li jêr hêza beşekî mezin ê çavkaniyên têkiliyan pêk tîne, ev her du sazî ne. Ango ev her du sazî nebin, şaristanî bi hêsanî nikare hebûna xwe dewam bike. Hey cihê wê hatiye xisûseke din a girîng heye ku divê ez balê bikişînim ser. Rêxistiniyên tîpa qebîleyan xisletên civakbûnê ne ku dest ji wan nabin. Ji ber ku klan jî bi pêş xistiye û girtiye nava xwe, tevlî xwe kiriye, rêxistiniya mirova bingehîna gerdûnî ye. Mirov şêweyên riziyayî û veguherî yên modernîteya kapîtalîst, malbat û xanedan ên tîpa şîrket jî lê zêde bike, mirovê xisleta wê ya gerdûnîbûnê baştir fêm bike. Her wiha me bi awayekî pir eşkere nîşan da ku tevahiya pêkhatinên hiyerarşî, desthilatdarî û dewletê bêyî malbat û xanedantiyê nabin. Lê divê mirov karakterên sîstema qebîletiyê yên weke antî-şaristanî û azadî wek hevîxwaziyê ji şêweyên şîrketkarî, malbatgirî û xanedantiyê yên çavkaniya wan rizîn, hêz, koletî û kar e, bi girîngî ji hev cihê bike. Şaristaniya kapîtalîst jî di navê de, guhertin, veguhertin û jêbihurîna tevahiya sîstema şaristaniyê jî di navê de, di her cure sazîbûna civakî ya nû de ku wê bê avakirin, sîstema qebîleyan belkî jî di atmosfera pêşketî ya zanistî de wê hê bêtir bi awayekî wekhev û azad cihê xwe biparêzin. Pêkhatinên tîpa dewletên bajaran, împaratorî û dewletên netewe, tevî ku îdeolojiyên fermî gelekî propagandaya wan dikin jî avahiyên civakî yên bingehîn nînin û nabin avahiyên civakî. Li gorî şêweyên mezinbûnê hatine rêzkirin û navendên hêz û karê ne. Ango rêxistiniyên bingehîn ên şaristaniyê ne. Mekîneyên kar û zorê yên li ser civakê ne. Tîpa dewleta bajêr hindik be jî dikare li civakê kêm tiştan zêde bike. Ji ber ku bi pirsgirêkên piçûk û civakî di nav hev de ye. Ango hinekî dikare bibe hêza çareseriyê û hestiyar be. Bê guman eger ew jî li demokrasiyê vekirî be. Mînaka dîrokî demokrasiya Atînayê ye. Tîpên împaratorî û dewletên netewe bi giranî hêmanên xwe bi armancên şîdet û karê ve hişk girêdayî ne û organîzasyonên li derveyî civakê yan jî di ser wê re ne. Beşekî mezin pirtûkên dîrokê ji macera û serhatiyên van ên xwînrij re hatine veqetandin û ev jî li gorî hegemonya îdeolojîk e. Dîroknasê mezin Fernand Braudel bi awayekî mafdar di dawiya pirtûka xwe ya bi navê Di dema Filîpê Duyemîn Derya Spî de dibêje ew naxwaze bibe destikê vegotineke bi vî rengî ya dîrokê lê erkeke mecbûriya dîroknasiya heyî bi cîh tîne. Braudel wexta vê dibêje hê zêdetir nêzî vegotina rast e. Di nava helwesteke were kêrhatî de ye rê nîşan dide ku dîroknasiyeke rast ka wê çawa be. Zanista dîrokê li ser rêya pêşketinê ye. Lê divê hê gelek qonaxan biçe. Dîroka bi hegemonya îdeolojîk a şaristaniyê barkirî, rastiya civakî dîrokî rohnî nake, xwedî fonksiyoneke serkorkirinê ye, bêyî ku em vê ji bîr bikin divê em xebatên xwendin û nivîsandina dîrokê bikin. Ez bawer dikim ku pirtûkên dîrokê yên ji nû ve bêne nivîsandin wê nexasim qîmeteke mezin bidin pêşketina sîstemên qebîleyan. Jiyana malbatê jî di navê de xebatên ekonomîk, civakî, siyasî û îdeolojîk bi şêweyekî li cih û nûkirî di çarçoveya qebîleyan de pêşketina wan ji bo pêşketina jiyana civakî bi awayekî têkûz wê dest jênebûna xwe dewam bike. Sazîbûna şîrketkar, malbatî û xanedantiyê ya her tiştê wan ji bo karê û modernetiya bi tenê qalikê wê maye mirovatî nikare demeke dirêj hilgire. Mirovatî nikare vê xwedatiya bûye Zeus dewam bike ya ku saziya saziyan a dijberê jiyanê û lihevçêkiriya dewleta netewe ye. Berxwedan û êrîşên sîstema qebîleyan bi sîstema şaristaniyê re kirî ji aliyê naverok û çarçoveya wan a demokratîk jî pirsgirêkeke girîng e. Xulase, gelekî girîng e ku mirov rola van berxwedan û êrîşan ji aliyê demokratîk û şaristaniya dewletdar ve hûr bikole. Ji aliyê şaristaniya dewletdar ve rola wan têra xwe hatiye ravekirin. Serektiyên qebîleyan hê di pêvajoya qebîlegiriyê de veguherîn hêzên proto-şaristaniyê bi jiyana qebîleyê ya wekhev azad re timî di nava nakokiyê de bûn, ji ber vê yekê şerê nava qebîleyan gelekî diqewimîn, wexta bi şaristaniyê re diketin têkiliyê pêşî van hêzan di rewşeke têkçûyî de zû xwe radestî hêzên şaristaniyê dikir, tevî xwe hewl didan qebîleyên xwe jî naçarî teslîmiyetê bikin. Eger bi ser bikevin jî yan weke xanedanekî nû diçin serê şaristaniya kevn an jî bi damezrandina xanedantiya xwe şaristaniyeke nû pêş de dibin. Bi gelek mînak û bi awayekî bi tesîr me hewl da vê hemûyî nîşan bidin. Lê çîrok, dîrok ev hemû nîne. Em dema hewl bidin mijarê ji awirê şaristaniya demokratîk analîz bikin, em ê bibînin û fêhm bikin ku hêmanê sereke yê dîroka gerdûnî di karektera demokratîk de ye. Dîrokê timî şaristaniyên dewletdar weke rastiya bi tenê pêşkêş kiriye. Nexasim di vê mijarê de fonksiyona korkir a dewleta netewe ya pozîtîvîst û dîroknasiya neteweyî bi roleke diyarker rabûye. Me di vê xebata xwe ya parêznameyê de hewl da dîrokê bi şemayeke kurt pêşkêş bikin û ev xebata me ya xulase jî têrê dike ku piştrast bike cuda û rast xwendin û nivîsandina dîrokê mumkun e. Berevacî yeqînan dîrok zêdetir di karektera demokratîk de ye. Wexta ku li ser vî hîmî were xwendin, ne bi tenê materyalekî zêde, wê her wiha were dîtin ku têra xwe pêkhatinên sîstemîk, organîzasyon û hûnandinên îdeolojîk hene. Divê neyê ji bîrkirin ku nivîsandina demos, komên nedewlet, paradîgma civakî yên dîrokê yan hîç nehatiye kirin yan jî weke buxçika pînekirî hin reşnivîs hatine nivisandin. Her wiha yên hatine nivisandin û yên xwestine binivîsînin hatine qedexekirin, reşkirin û piranî jî hatine astengkirin. Li ser mijara nivîsandina dîrokê ji yeqînan jî wêdetir têkoşîna îdeolojîk hatiye meşandin. Divê baş were zanîn ku dîroka heyî bi temamî dîrokeke fermî ye ku di parzûnkê îdeolojîk ê sîstemên şaristaniyê re hatiye derbaskirin. Ev neyê kirin xwendinên dîrokê wê ne bi tenê zihnê mirovî ango jiyanê, jiyana civakî ya manedar tengav bikin, wê di heman demê de bikin ku ne mimkun bin. Bi dîroka çewt jiyana rast nabe. Yên nikaribin dîroka azadiya xwe rast binivsînin, nikarin azad bijîn. Berxwedanên qebîleyan tevî hemû xiyanet û têkçûnan ji hêzên motor ê dîrokê ne û eşkere ye ku bi avahiyên azadî wekhevî yên şaristaniya demokratîk timî tambijîne. Qebîle bi xwe çavkaniya naqede ya komûnalîzma demokratîk e. Wexta ku em têgihîştina xwe pêş de bin, divê mirov bi tenê li avahiyên kevneşopiyê asê nebe û nemîne. Bi tayên xizmtiyê hatina cem hev nayê maneya qebîletiyê. Bi tenê xizmtiya li ser xwînê ji bo qebîlebûnê têrê û hewce nake. Nîşaneya bingehîn a civakî qebîle ye. Ji bo jiyaneke manedar a civakî şêweyekî bingehîn e. Ji bo mirov baştir fêm bike, wexta mirov Marks jî bixwîne, bi çavê qebîleyekê nirxandin wê hê encamên nêzîktirî rastiyê bide. Anarşîst jî rêxistinên tîpîk ên qebîleyê ne. Tevgerên femînîst û hawîrdorparêz hê zêdetir nêzî vî sifetî ne. Saziyên civakî, sivîl û partiyên ji navendê ve bi ser dewletê ve xisletên wan ên antî-qebîleyî dike ku ew bibin rêxistinên bi tenê qalikê wan heye û ev veguhertina wan a ji ber van xisletên wan têra xwe di vê mijarê de mirov difikirînin û hîn dikin. Mirov di hin şert û mercan de dikare ji qebîleyê re bibêje komine. Bi şertê ku xwedî karaktera wekhevî û azadiyê be. Çawa ku di dîrokê de bû, di roja me ya îro de jî şaristaniya demokratîk bi avahiyên nû yên li ser vî hîmê bê pêşdebirin wê manedar be. Dîrok bi tenê meşa şaristaniya dewletdar nîne, jê zêdetir meşa komina demokratîk e. Jiyana hezarsalan a sîstemên qebîleyan, tevahiya dîroka şaristaniyê, êrîş û berxwedanên wan ên serî netewandin vê rastiyê têra xwe piştrast dikin. Ya teoriya wê divê û divê ji nû ve were avakirin, ev meşa bi rûmet a dîrokê ye.